Unîteya 28mîn Kur û bav. Rojekê zilamek û kurê xwe diçin bazarê. Kerê xwe jî bi xwe re dibin. Dema di rê de diçin gundiyek tê pêşiya wan û dibîne ku bav û kurî ker dane pey xwe û bi peyatî bi rê ve diçin. Zilamê gundî wiha dibêje wan, Hûn çiqas xêt û evdal in! Ker ji bo siwarbûnê nebe, ma ji bo çi ye? dibêje û bi wan dikene. Li ser vê gotina gundiyî mêrik jî kurê xwe li kerî siwar dike û dîsa dikevin rêya xwe. Paşê rastî birek merivan tên. Ji wan merivan dibe pisepisa kesekî û wiha dibêje, Li vî kurê bêmelheze û teral binêre. Bavê wî dimeşe ew bi xwe jî li kerî siwar bûye. Lewma jî bav ji kurê xwe re dibêje ku peya bibe û vê carê ew bi xwe lê siwar bibe. Dikevin rê û piştî çendekê du jin tên û li ber wan re diborin. Dema diborin jî yek ji ya din re dibêje, Çi mirovekî gewc û teral e, bi xwe li kerî siwar bûye û ew kurikê reben jî bi peya diçe. Mêrik şaş dibe û êdî nizane ka dê çi bike. Radibe, kurê xwe datîne beriya xwe û vê carê her du bi hev re lê siwar dibin. Dema digihin bajêr, xelk bi wan dikene. Mêrikek wan disekinîne û dipirse, Hûn ji xwe û ji Xwedê şerm nakin ku hûn her du li kerê reben siwar bûne? dibêje û bi hêrs dibe. Li ser vê yekê mêrik jî û kurê wî jî jê peya dibin û difikirin ka êdî çi bikin. Difikirin û difikirin, di dawiyê de darekî dirêj dibirin û dikin karîteyekî qewî. Her çar pêyên kerî pê ve girê didin û kerê reben bi mil dikin û dimeşin. Di nav kesên wê derê re derbas dibin. Milet bi wan dikene û heta ew jî tên li ser pira nêzîkê bazarê. Tam li ser pirê pêyekî kerê wan sist dibe, ker dike zirezir û tirçikekê davêje. Tirçika wî ji kurê mêrikî digire, serê karîteyê ji destên kurikî difilite. Ker xwe dibe û tîne, Piştî demeke pir kurt ji pirê dikeve. Bi lingên girêdayî dikeve nav avê. Ava çêm jî boş bûye. Tiştek ji destê wan nayê û ker dixeniqe û mirar dibe. Merivekî ku sêrî ta binî rêwîtiya kur û bavî şopandibû, tê û ji bavî re wiha dibêje, Bila ev ji te re bibe ders camêro. Heke ku tu bixwazî her kesî memnûn bikî, ne pêkan e ku tu yek kesî jî memnûn û dilxweş bikî. Zirar û ziyan jî li serê te ye xwelî sero.